Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Mijara min jî rewşa xwendinê li herêma Cizîrê piştî heyameke ji xwe dibistan hatibûn rawestandin ji xwendinê ji ber rewşa ewlehî û guhertinên ku çêbûbûn gelek dibistan jî bûbûn weke navendên bicihbûnê. Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya herêmê ragihand ku dibistan hinek dibistan xwendin lê dest pê bûye piştî rawestîna demekê bêhtir em ê ji Desteyê nas bikin ji Birêz Azad Hesên, Hevserokê Birêvebirina Dibistanên Qamişlo bi riya telîfonê niha bi me re yê. Dem baş mamoste. Dem baş serçava ehle û sehla. Ehle û sehla bi te jî gelek spas ji bo tevlîbûnê mamoste Azad ta ku em behsa rewşa xwendinê li herêmê bikin. Destpêkê de em nas bikin ji kengî xwendin li hin dibistanan vegeriyayî. Dest pê bûye. Dest Temam destpêkê roj baş ji we re jî ji hemû hevalên me yê hazir re jî. Em bêjin piştî 15 meha yekî ji xwe werzê yekî bi dawî bû. Dema werzê yekî bi dawî bû ev rewş hate qewimandin. Werzê dua dest pê bikir bi rastî hemû dibistan hatine girtin. Ji ber dibistan me deriyê dibistana ji malbatê xwe re vekir malbatê me yê koçber. Em mecbûr bûn em va dibistana ji malbatê xwe re em vekin. Bi rastî bi hezarê xwendekara em bêjin 3000 xwendekarê bajarê Qamişlo dûrî xwendinê ketin. 30,000? 3000 xwendekar dorî xwendinê ket ev ser asta bajarê Qamişlo ez dibêjim. 12 meha di dua ji xwe me biryar da ku em dibistanên xeta gunda em dest pê bikin. Te dît xeta gunda kêm malbat tê de hebûn. Me xeta gunda dewama resmî me dest pê kir li wir. Heta roja niha jî ew xwendekar waneyê xwe dibin bi resmî mamoste ser karê xwe ne. Baş e. Wek bajarê Qamişlo jî bi rastî niha sê dibistan jî hatine vekirin. Piştî malbatê me yî koçber hino hino divegerine cihê xwe bi xêr û silamet. Em bêjin îro jî Haziriyên dibistana wê hebin, gelek malbatê me jî vegerane wê vegerine cihê xwe bi xêr û silamet. Baş e. Wek îro dîroka îro jî me hind merkez hatine hazirkirin ji bo xwendekarên bekelorya jî. Baş e. Mamoste niha ji 12 meha di dua Ta niha ji xwe ew xeta gunda, gundên derdora Qamişlo xwendin lê berdewam e, xwendin tê tê qonaxa xwendinê tê di berdewam e. Niha te anî ziman ku sê dibistan ji bajarên Qamişlo yên bajarên yên bajarê Qamişlo ji xwe niha xwendin lê dest pê bûye. Ji kengî li van dibistanan xwendin lê dest pê bûye? Ji do, ji pêr? Van hersê dibistanan. Ji xwe ê hersê dibistanê yê bajarê Qamişlo em bêjin ji duho dest pê kir. Ji duho ve aha. Baş e. Em xeta gunda em bêjin ji 12 meha dua wanekê dest pê kir. Baş e. Niha nêzî çend dibistan hîna xwendin lê sekiniye, lê rawestiyaye yên bajarê Qamişlo? Wek bajarê Qamişlo heta niha 70 dibistan deriyê wê girtiye, xwendekar derzê xwe tê de nabînin. Baş e. Niha te anî ziman berî hinekê mamoste ku hin navend yan hin dibistan henin wê ew jî tevlî qonaxa xwendinê bibin. Nêzî çend dibistanên diyar bê ew dibistanên ku nêz wê vebibin ji bo yan deriyên xwe ji bo xwendekaran vekin kengî wê be? Rastî şeş em bêjin şeş navend hatine hazirkirin wek bajarê Qamişlo. Hin navendên hin saziyê me ne me hazir kirin ji bo ku ev xwendekarên bekelorya dûrî xwendinê nebênin. Wek îro dest pê kir. Baş, baş e ne dibistanê navendin wê bibin dibistan ji bo xwendekarên bekelorya. Biborî. Hin ji wan navendin jî û hin ji wan dibistanên jî. Baş e. Niha mamoste qonaxa xwendinê çawa bi rê ve diçe li van her sê dibistanan û dibistanên din yên li ser xeta gundên aliyê Qamişlo çawa xwendin li wan dibistanan bi rê ve diçe piştî ku heyamekê jî kurd dûrbûn hebû ji xwendinê? Fermo. Masî şixulê heyvekê ka xwendina zaroka te li va xata gunda. Dema ku me dest pê kir bi rastî saetên dewamê me hin jê zêde kir. Wekî dî em bêjin branşê branşên wek werzîşê. Belê. Nawa de ji bo ku. Xwendinê planên hatin pê re berdewam. Baş e mamoste dengê te qut dibe. Niha dikarî dîsa ew bersiva xwe dubare bike. Te behsa zêdekirina saetên dewama xwendekaran kir, piştre jî te di agahiyên din got te dîsa jî bibêja wê baş ba. Em bêjin hin hiseyên muzîkê, werzîş, wanekê me kêm kirin bi rastî. Me mewadên esasî em bêjin wek zimanê kurdî, wek bîrkarî, wek fîzya, kîmya me xiste şûna wa de. Ji bo ku ew xwendekar karîbê berdewam bike û mamosteyê me jî gorî bernameya hatiye danîn ku bi wan xwendekar re berdewam bike. Baş e. Niha pirsek bala min dikişîne rastî mamoste Azad. Xwendekar henin niha xwendina xwe dibin, distînin. Xwendekar henin wê xwendina xwe hîna bistînin. Hûn ê çawa vê meseleyê çareser bikin? Ji ber cudabûnek çêdibe di di em bêjin çiqas xwendin birine, çiqas ders birine, çiqas agahî sendine. Hûn ê vê yekê çawa çareser bikin ji bo dema bê dema ku ev heftê dibistanên mayî piştre jî ew jî xwendin lê vegere? Rast e ji xwe em bêjin zarok rok jî jê herê wê ê jê re ewdandin dema havînî bê dema pêş te bê bi rastî wê ew zarok wê minhacê xwe bibînê wê ew zarok wê wêneyê xwe bibînê em ê zên demê pêş de niha û demeke nêzîk jî înşallah ku dibistan vala bibin rewşa rewşa malbatê me ê koçber Werê diyarkirin her yek vegerê cihê xwe bi xêr û silamet. Wekî dî em karîbin rojeyê sebtan bikine dewam ji bo va zaroka û em planê xwe em zêdetir bikin û saetê xwe zêdetir bikin ku ev xwendekar wanê wanekê li wan neçin. Aha. Baş e niha Hûn wek em bêjin kesên ku kar dikin di vê desteyê di rewşa dibistanan dişopînin, hûn wek birêvebir û mamoste rastî çi zehmetiyan tên û hûn çi zehmetiyan dibînin xwendekar rastî wan tên? Tî zehmetî hene. Zehmetiya em gelekî dibînin. Dema ku xwendekar dûrî xwendina xwe dikeve em gelekî zehmetiya dibînin. Ji ber em dixwazin ku xwendekar roj bi roj wê waneyê xwe bibînî. Bi rastî niha pêlaneyê me hene ku ew xwendekar seriya wats, mamosteyê wa wats ji Rojê sê waneya seriya wats tê danîn ji bo ku. Belê. Xwedê jî dema ku dibistan hate valakirin wê wê bernameyekî nû wê ji we xwendekara re wê werê daxistin. Baş e biriya înternetê hûn ê hewl bidin zêdekirina di em bêjin dersên xwendinê biriya înternetê têkilî jî çêbibe û xwendekar sûdê Ji vê alavahan jî werbigirin. Baş e mamoste gavên we yên bê çi hene? Eger xalek hebe min nepirsî tu bixwaz zêde bike fermo. Gavên me ê dema pêşda em. Belê. Belê. Diyarê rewşa înternetê li ba mamoste Azad ne gelekî baş e, lewaz e. Em spasiya wî dikin. Birêz Azad Hesên hevserokê birêvebirina dibistanên Qamişlo bi riya telîfonê bi me re bû. Gelek spas ji bo wî û gelek spas ji bo we guhdar û bînerên hêja. Piştî nav birekê em bernameya xwe berdewam dikin.